Wek hûn zanin her sal piştî ku netaicê sefê şeşa derdikevin li vê derê bê çi li Sûriyê bê mufadele dest pê dike. Berî mufadeleyê daîmen li Herêma Kurdistanê rêxistinê dewletî hene. Wek Munezema Spark ya Holendî ev çend sal e li vir xwedê ber tilabê xelkê Rojava çi şehada Sûrî bê ya bekelorya çi ya Herêma Kurdistanê bê. Îsal jî hat û biryar da in wê tekefula telaba bikê, teqrîba 400 ta 450 telebî wê qebûl bibin. Teban wek yanî Îtîhad Telebê jî Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanî Rojava tensîq kir di navbera wa û Sparkê de ji bo telebê xelkê Rojava tescîl bikin vê salê ew jî bi rêya mekteb ofîsa me li Hewlêrê û li Kempatê Hewlêrê, li Duhokê, li Zaxo, Silêmaniyê jî tescîl online e bi sebebê korona û nexweşiya belav bûyî. Û wek em zanin hindek şirût hene ji bo qebûla teleba ew jî emir divê 30 sal bê, 30 salî kêmtir bê yanî. Şehada bekelorya gerek e û yan sûretek ji netaica, îqameya, formeya. Teban ev şirûtê bîdaî noxta forma online pir bikin. Paşê wê jî teqrîben yanî eger Herêma Kurdistanê biryar da, hikûmetê biryar da û berdewam bibe xwendina wan jî ev sal bi sebeba korona. Yanî li gor tilav dibêjin û dewairê xwendinê dibêjin heyva niha daha piştî mufadela zankolayîn ya hikûmî xelas bike qebûlatê sparik tên vê derê. Ew jî wek min gotî 400 heta 450 talibî bi şirûtê ku ew bixwazin emir û tesdîqa şehada divê hebe, şehade misedeq bin yê biwara yê tilabê Sûrî yê vê derê nehêviya. Em wek tilabê îtîhad endamê îtîhadê li vir tescîl dikin di rêya online de. Ew jî hindek pirsiyarê wa hene zehmet in bo tilaba. Yanî maneyeke dî dadenin. Em jî dixwazin û li vir birêkê wa dagirin formê formatê wanêkê û yanî weke dibê eshel terîqe ji bo qebûla wa be.